Hejmara qurbaniyên komkujiyên ku balafirên rejîma Sûriyê pêk anîne bi bombebarankirina bajarok û gundên El Îs, El Hadir, Xilse li başûrî gundewarên Helebê zêdetir bûne, li gor Gorewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihandî. Di nav qurbaniyan de 11 zarok û sê jin û hejmar di zêdebûnê de ye bi sedema giraniya birînên birîndaran de. Li gor zanyariyên ku balafirên rejîmê roja Çarşemê bermîlên teqîner avêtin nêzîkî geraceke basan li devera Cisr el Hec li bajarê Helebê ku di encamê de nêzîkî 28 kesî di nav wan de du zarok û du jin jî hebûn jiyana xwe ji dest dan û bi dehan kes jî birîndar bûn. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan roja Pêncşemê ragihandibû ku wê karîbû 12,560 êrîşên asmanî bi bermîlên teqîner tomar bike, balafirên rejîmê pêk anîbû li deverne cuda li Sûriyê ji destpêka sala 2015 ta 13 vê mehê. Got balafirên rejîmê 6686 bermîl avêtine deverne cuda ji Şamê û gundewarên wê Hema, Der'a, Hesekê, Qunêtra, Swêde, Latqiyê, Heleb, Dêrezor, Idlib û Humsê. Her wiha balafirên cengiyên rejîmê nêzîkî 5874 êrîş birin ser bajarên Sûriyê wek Şamê û gundewarên wê Humus, Latqiyê, Qinêtra, Dêrezor, Hema, Heleb, Idlib, Der'a, Hesekê û Reqa. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan kuştina 1820 sivîl belge kiriye. Di nav wan de 428 zarok û 290 jin û 1102 zilam. Di encama bombebarankirina balafirên cengê yên rejîmê her wiha nêzîkî 15,000 kes jî birîndar bûne û bi dehan meşext û koçber bûne. Ev yek ji bilî ziyanên gihiştîn avahî û malên welatiyan. Ji aliyekî din ve Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan diyar kir got encama êrîşên balafirên cengê yên rejîmê ser gelek deveran li Sûriyê nêzîkî 814 şervanên opozisyonê û endamên Cebhet Nusra û rêxistina teroriya DAIŞê hatine kuştin û bi sedan jî birîndar bûne.